Têm ser meseleya pasaportan, tevî ku pasaporta Sûrî binêrin li dinyayê ya herî xerab e jî, lê dîsa hikûmeta Sûrî bi milyonan dolaran ji pişt wê pasaportê qezenc dike. Li gorî kompanya Hanley, kompanyeke navdewletî ya rêzbendiya pasaportan e, yanî pasaportê herî baş, herî xerab nîşan dide, niha pasaporta Sûrî piştî pasaporta Efganistanê û Iraqê ya herî xerab e. Yanî pasaporta Efganistanê ya herî xerab e li dinyayê, piştra pasaporta Iraqê ya herî xerab e li dinyayê tê, piştra jî pasaporta Sûriyê tê. Yanî hesab bikin ji bin ve yan jî pasaportên herî xerab Sûriyê ye, di rêza sêyem de ye. Lê pasaporta herî baş li dinyayê ya Japon e, piştra Singapor tê, piştra jî pasaporta Almanya tê. Ev ê li dî temaşe bikin. Balyozxaneya Sûrî li Almanya li bajarê Berlînê ye. Li wir pasaport têne nûkirin, têne derxistin. Welatên Ewropa bi taybetî Almanya li ser pasaporta Sûrî mafê rûniştinê didin welatiyên Sûrî. Salane hikûmeta Sûriyê nêzîkî 300 milyon dolar ji çêkirina pasaportan qezenc dike. Li Ewropa her pasaportek bi 400 heta 700 euro derdikeve. Pasaporta ku li derve derdikeve tenê ji bo du salan e. Li Iraqê derxistina pasaporta Sûrî bi kêmanî bi 500 dolarên Amerîkî ye. Salane nêzîkî milyonek welatiyên Sûrî yan pasaporta nû çêdikin yan jî pasaporta xwe dirêj dikin. Hoşkara dît yanî. Rast e Sûriyê 11 sal in lê şer heye lê heta niha welatên dinyayê îtîrafê pasaporta Sûriyê dikin li ser wê pasaportê îqameyê didin xelkê Sûrî.